پشتی دەستێوەردانا رووسیا لە سووریێ دیارەک و ئەمریکا استراتەژیا خۆش بۆ شەرێ دژی داعشێ دگوهرە و دوێ استراتەژیا نودا ڕۆڵەکە گرنگ ئا کوردان هەیە ji ber vê yekê ئەمریکا هەولێن خۆ بەردەوام dike da ku YPG û pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku hêzên sereke yên Rojavayê Kurdistanê ne bigihîne hev û berpirsekî kantona Kobanî jî ji Rûdawê re ragihand ku dibe ku di demeka nêzik de pêşmergeyên Rojava derbas bibin. Li ser hewlên Amerîka bۆ yekxistina hêzên Kurdî endamê desteya siyasî ya Îtîlafa Sûriyê Fuad Alîko ji Rûdawê re ragihand ku şan dika îtîlafê hefteya Bûrî serdana Amerîka kiribû û di civînên birayeddarên Amerîkî re tekezî hat kirin ku Amerîka hewlên xwe didomîne da ku YPG û pêşmergeyên Rojava bigihîne hev. Fuad Alîko ku nûnerekî enekese di îtîlafê de ye anî ziman ku berpirsên Amerîkî ji wan re gotin ku wê 5,000 şervan ji hêzên opozisyona Sûriyê li gel YPG û pêşmergeyên Rojava roleka giring di şerê li dijî Daişê de li Sûriyê bilîzin. Alîko behsa wêyekê jî kir ku berpirsên Amerîkî ji wan re tekez kirin ku wê Amerîka guvaşên xwe li ser peyadê zêde bike da ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbas bibin. Endamê desteya siyasî ya Îtîlafa Sûriyê destnîşan kir ku civînên enekese û îtîlafê li Hewlêrê ji ber wêyekê ne ku pêşmergeyên Rojava bibin beşek ji artêşa azad a Sûriyê û got ku ew civîn bi serpereştiya Amerîka û Partiya Demokrata Kurdistanê PDK birêve diçin. Li ser herêma ewla ku Tirkiye hewl dide li Sûriyê ava bike, Fuad Alîko got ku ew qebûl nakin ku ew herêm dibin destê Tirkiye yan jî PYD be û tekez kir ku divê ew navçe ji alî Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ve were birêve birin. Derbarê kontrolkirina Reqqa û Cerablusê, Fuad Alîko got ku li gorî zanyariyên wan wê 5,000 şervan ji hêzên opozisyonê û hejmarek ji şervanên YPG û pêşmergeyên Rojava beşdarî şerê kontrolkirina Reqqa û Cerablusê bibin û got ku di destpêkê de wê Cerablus piştira Bab û li pey wan Reqqa werin kontrolkirin. Li ser beşdarbûna hêzên YPG û pêşmerge di şerê kontrolkirina Reqqa û Cerablusê de cîgirê berpirsê desteya peywendiyên derve ya kantona Kobanî İdrîs Nesan ji Rûdawê re tekez kir ku di wî şerî de 20,000 şervanên YPG li gel 5,000 ji şervanên Burkan el Furat û Suwara Reqqa li gel hêzên hozên Arab li Reqqayê wê beşdarî wî şerî bibin. Li ser beşdarbûna pêşmergeyên Rojava jî di wî şerî de İdrîs Nesan anî ziman ku zanyariyên hûr derbarê vê yekê li cem wan nînin. Lê got dibe ku ev yek bi derbasbûna pêşmergeyên Rojava ve girêdayî be. İdrîs Nesan her wiha eşkere kir ku eger heye ku pêşmergeyên Rojava derbas bibin ji ber ku gavên baş di vî warî de hatine avêtin. Ev daxuyanî di demekê de ne ku hewlên derbasbûna pêşmerge ji alî Amerîka û Herêma Kurdistanê ve berdewam dikin û dibe ku tişta hêzên Kurdî nikarîn bi hev re pêk bînin bi guvaşeke Amerîkî pêk were û êdî em pêşmerge û YPG bi hev re li hemû bereyên şer li Rojavayê Kurdistanê bibînin. Muhyiddin Husên, Rûdaw.